Belê temaşevanêja zarokê dî bişkoja jiyanê ye gelekî hestiyar e. Bêguman li ser astê nêvdewletî mafê zarokan heye li salên bîstan serdemê Azbet Limwem netewên hevgirtî salên çilan pênciyan berdewam. Bêguman ev mafe hatine updatekirin li gor şert û mercên tazeyên jiyanê zarokan maf heye. Komeke mafên bingehîn heye pêwîst e ew maf ji aliyê malbatê û ji aliyê civakî û ji aliyê hikûmeta û desthilatdariya jî vebû bihête desteberkirin. Berê xwe bikenê rewşa zarokan li Iraqê çawa ye û li Herêma Kurdistanê berovajî vê yekê ye helbete. Mêvana me ya hêja heye Birêz Zekiye Seyîd Salih, Birîkara Wezareta Kar û Karûbarên Civakî li Duhokê digel me. Xatû Zekiye êvara te baş be. Êdî hûn aliyê peywendîdarê vê pirsê ne. Te dî di çarçovê raporên me de ciyawaziya Iraqê û Herêma Kurdistanê teamulkirin digel zarokan de heta netewên hevgirtî jî serinc ser vê yekê hebûye. Tekezî ser vê ciyawaziyê kiriye. Li cem we çi heye gelo? Zor spas. Salroja ya carnama ya mafên zaroka pîroz bîtin li zarokê cîhanê bi giştî û yê di Herêma Kurdistanê bi taybetî. Me wekû Wezareta Kar û Karûbarê Komelatî bi taybetî li kabîna nehê siyaseta ya parastina ya zaroka ku pê pêştir hatibû nivêsîn, ji layê Encûmenî Wezîran ve ya hatiye pesendkirin. Reşnivîsê yê yasa parastina zaroka dîsa me amade kir û yê li Encûmenî Wezîran bes hûn zanin jî ber ew biryara ya Dadgeha ya Îttihadî Perlemanê Kurdistanê neşiyaye wê reşnivîsê bikete proje. Dîsan yasa karî ku dîsan yek ji wan babeta yê ku Behsê yê karê zaroka diketin tê de hatiye behskirin ka ji çi temenî bîtin. Ev e ew babetin yê ku wekû rê û dîsan re rênimayiyê yê peywendîdar bo zarokan bo nimûne bo doyengeha bo senterê yê otîzmê dîsan jî bo wan senterê yê otîzmê yê 24 saetî her wesa Babetê tiyêt peymangehê tiyêt me bo xudan pêdiviyê taybet, ew zarokê tiyêt nav gel daykêt xwe di çaksaziya ve, ew ê di şeltera ve, dîsan ew zarokê tiyêt newcewan yêt ku emrê wan ji 18 salî kêmtir, ew ê di xaniyê bê serpereşta ve, dayîngeh, ev e hemî babet in ku ev ê di şeltera ve. Ev e hemî babet in ku peywest in bi Wezareta Kar û Karûbarê di Komelayetî ve. Ji ber hindê jî ji layê danana yasa û rênimayiyê di pêdivî ve me hemî ew amadekariyê dikirîn û dîsan jî be hindek yasa di berkar in, hinde rênimayî di berkar in bo rêkxistina ya parastina ya mafê yê zaroka. Çimku hîn dizanim goreyê wê carnameyê pêdivî ye ku ji layê parastinê ve, ji layê çavdêriya ya tenduristiyê her wesa ji layê perwerdê û dîsan jî geşekirineka ya saxlem ev babete bihêne berçavgirtin. Me li Herêma Kurdistanê ev babete hemiyê di berçav girtîn û me planê di xwe yê heyên bo hindê ku bişên Sal bi salê berev pêş ve bên. Helbete ewa ku cihê serincê jî wezareta wezîra kar û birîkara wezîra kar ku cenabê te ye herduk afret in û afret jî bêguman dayik e ew pêtir nîzîkatiyeke ruhî digel zarokan heye. Kewata li gor standardên nêvdoletî, li gor carnamên nêvdoletî bo parastina mafê zarokan û desteberkirina wan pêdiviya ku pêwîst e zarokê hebe li Herêma Kurdistanê heta çendê hûn karîna rêkaran temam bikin ant astê van rêkaran da bin gelo? Wekî min amaje pê kirî, şilayê rênimayî yasayî ve we yasa ve me karê pêvê encam dane. Şilayê heykeliyet û danana wan bo nimûne bo cara êkê ye em yekeyeke parastina zarokal nav dîwana wezaretê her wesa rêveberiyê yê giştî û rêveberiyê yê çavdêriyê komelatî evê yekê dabinîn ku bo berdewamî dîvçûna ya babetê yê zaroka tête kirin. Dîsa lijneka ya bala me ya hey ku li 2008 biryara wê ya derçûyî. Tef'îlkirina wê Lijnaya Bala ya Parastina Zaroka bi serokatiya cenabê Wezîrê ye ku ji layê kargêrî û îdarî ve ya girêdaye bi Encûmenê Wezîran ve. We dîsan jî ev lijne senterê yê parêzgeha jî yê tên ku nûnerêt yê di wezaretê peywendîdar nav vê lijnê de hene, kombûnê berdewam têne kirin û rewşa zaroka berdewamî tête berçavkirin. Dîsan jî ji layê îqtisadî ve ew zarok her çende me wekû Iraqê mixabinî ve babetê yê çavdêriya ya ya komelatî ku nêzîkî 7 milyon kesa li Iraqê harîkarî bi xêzana tête dan me li Herêma Kurdistanê eve nîne çendîn cara jî me ya daxwaz kirî bes hêşta em negihiştîne yê îtîfaqekê ku bi zivrî te ve ji ber hindê jî Me bi rêka rêkxirawêt yê Umemil Mutehide nêzîkî 2500 zarokêt yêt ku kêmendam bûn yan jî aîlêt kêmendam bûn nêzîkî heyv neh heyva me harîkariya wan kê bo hindê taybetî ew ê temenê 13 bû 15 saliyê bo hindê ku bi zivir neve qutabxanê eger bo hindê şilayê perwerdeyî ve bişên harîkariya wan bikeyn. Dîsa babetê perwerda giştgîr ku siyaseta hikûmeta Herêma Kurdistanê ye dem caya zarokê yê kêm endam gel zarokê yê dîtirê bo hindê nav komelgayê de bi taybet qutabxane ev e êk ji wan babeta bû ku me yê serşûr kirî. Babetê xêzana cêgirewe ku bo cara êkê ye li Herêma Kurdistanê çûye biwarê cêbecêkirin ku ew ew xêzan in ku eger me zarokek nav xaniyê me yê bê serpereşta de hebît xêzanek hebît bivêtin bihêtin ku nav xêzanê de çunku însan ji layê atifî ve eke zarokek nav xêzanê de bihête perwerdekirin şîna hindê ku nav xaniyekî de bihête perwerdekirin karîgeriya wê dê zortir bîtin. Ji ber hindê ev e sîstemekî hatiye pesendkirin ji layê cenabê serokê hikûmetê ve ku evî sîstemî em bibeyne biwarê cêbecêkirinê. Silêmaniyê me yê biriye biwarê cêbecêkirinê nûke 22 zarok me yê heyîn nav nav mala de ku têne perwerdekirin dîsa li Hewlêrê me şeş zarokê heyîn û li Dihokê jî pêngavê di baş yê tatîne havêtin bi hindê ku van zarokan nav mala de bihêne perwerdekirin. Me 28 senterê yê parastin û perwerdekirina zarokayê heyîn ku ez şêm bêjim di van salê dûmahî de nêzîkî 92,000 zaroka sûdmend bûne ji van senterê me ku ev senterê me senterê yê fêrkirina ya wênekêşanê ne yê mosîqayê ne yê werzişî ne û her wesa yê fêrkirina ya meharatê yê jiyanê ne. Yani ev e dîsan senterê yê otîzmê me yê tên ku ew zarok wîn zanin ku babetê yê otîzmê babetekê yê cîhanî ye ku sal bo salê zêdetir lê tê û Herêma Kurdistanê jî ya beder nîne ji vê yekê. Me berî hingê sê senterê yê hikûmî yê otîzmê hebûn nûkel vê kabînê de me yê kirîne 11 senterê yê hikûmî yê otîzmê. Dîsan dayîngeh berdewamî her çende senterê yê ehliyê hey, dayîngehê ehliyê hey bes yê hatîne rêkxistin jêr çarçîvê wan rênimayiyê yê ku em li Wezareta Kar û Karûbarê Komelatî dikeyn û berdewam lîcanê me seredana wan sentera seredana dayîngeha dikin bo hindê ku çunku babetê yê mesleheta ya zarokî berjewendiya zarokî nikme ser ser hemî berjewendiyekê Dest xweş Zekiya Xan kewata ew datayên te gotî giring bûne و baş rewşa zarokê li ber çav girtî. Zanî jî heta rêkxiraw jî hene bo nimûne dezgehê xêrxwaziyê Barzanî jî bi hezaran zarokan li xwe digire alîkariyan dike di çerçevê projeyê azîzên dezgehî da. Êdî gelek zarokên te tûşî pirsgirêka dibin. Gelek zarokê te heta malbat ku malbat bêguman beşê êke pêwîste zarokî perwerde bike, alîkardîn ev zaroke baş bête perwerdekirin, dirêjiyê bi xwandinê bide, zû zû dêxine di ber karekê din da. An gelekên te bi sedema pirsgirêkên civakî tûşî arîşa dibin, lêk cudabûna bab û daykan. Eger em vê jî bêjin. Kemp heye jî tu zanî heta niha jî bi sedan hezar aware û penaber li Herêma Kurdistanê hene gel û rewşa zarokên wan çend hat gel ber çav girtin. Zarokêt wan jî wekû zarokêt yê xelkê xwecih me yê ber çav wergirtî. Demê ez behsê sentera dikim heta ew sentere nav kempa jî dabûn. Dîsan em şiyayne hemahengî li gel rêkxirawetiyê di peywendîdar harîkar bîn gel wan zarokan jî. Babetê xwendina zarokêtiyê di nav kempa de dîsa ew babet bûye ku hikûmeta Herêma Kurdistanê xwe lê kiriye xwedan. Babetê yê tenduristiyê wan dîsan xwe lê kiriye xwedan û ew babetê tê ku babetê yê kêşaya civakî ye û qurbaniyê êkê zarok e, dîsan jî bi goreyê ew telîmat û yasayê me heyn em wan zaroka ta ku kêşa wê xêzanê çareser bîtin yên nav xaniyêt me yê tê Her çend em pê nexweş e vê kelîmê bêjim, xaniyê me yê di vê serpereşta de ku li wêrê de hemî ew xizmetguzariyê yê pêdivî bo têne dabîn ki ji perwerdê bige, tenduristî bige, xwarin û vexwarina cihê wan û her babetekê yê peywest bîtin bi zaroka ve li wê dirkê çavdêriya wan tête kirin, xizmetguzarî bo têne pêşkêşkirin. Dîsan ew babetê dî yê awara û penaberan Me gelek cara ev babete behs kiriye li gel layenê yê rêkxirawê nêvdewletî jî ku pêdivî ye her çende ewa min mebdeekê heyî nûke ku dibêjin hûn yê ji haletê emergency derketîn berev haletê geşepêdanê çin. Bes dîsan em bi wan diyar dikin ku babetê aware û penaber her yê li Herêma Kurdistanê heyn rast e Iraq mumkîn e ji wê Wekû bêjin qonaxê derçûbîtin, bes dîsan Herêma Kurdistanê me pêdivî parîkariya rêkxirawekî yê nêvdewlîtê heye ji ber penaber û awaretiyê li Herêma Kurdistanê heyn û û em wan zaroka jî bi za ew ê li çarçîveyê Herêma Kurdistanê de bîtin, em bi zarokê xwe dizanîn û em teamula ya zarokê xwe digel de dikin. Belê birêz Zekiye Seyid Salih, Birîkara Wezareta Kar û Karobarên Civakî. Li Duhokê digel me bû. Gelê spas.